Îsal havîn tê bi hêviya mûsimek baş û bi berket. Nexasim gelek kêmasî di proseya çandiniyê de di salên dawîn de peyda dibe. Di vê mûsimê de baran bi giştî baş bû, lê pêdiviyên cotkara bi semad û dermanan hebû. Îmkaniyat tune bû me têxistanê, îmkaniyat tune bûn. Ê simad xistê û ê çar pênc av dayê, yanî digihîne çelî, 45. Em dixwazin yanî musaedak me re bibe, simadê wan biqedimînin û ji bo em xweşikî tê dişixulin. Yanî ana mesela min çandî sed du donim çandî mewad ne kafî ser min meleyîna sekinî ye û întac tune be ez ê tê de bişkêm yanî mûsim zeyîf be valayî. Li aliyekî din, xwediyên derrasan razî ne ji asta berhemên genim li herêma Serêkaniyê, lê gazina wan ji bihabûna perçeyên yedek e dema ku wan diguherin. Yanî zad em bi anayê diçinin gelkî baş e. Bes bi nisbet ji hesadar îsal hebkî etalatê me hene û piçkî xirat gelkî biha bûne. Heh wiha bûn çêwî. Mazot ne gelkî wiha ye ji ber nisbet li xirada xirad gelkî wiha ne. Yanî dûlabê di rastî îro heqî dor 800 hezarî ye milyonkî dûlabek tenê ferek. Qişat buha ne bîlya yanî nema tê kirîn û min de bitwefirin. Ille tu li vê de çî bibe dibê deh Qamişlo. Gelek cotkar û xwediyên genim gazina dikin ji navendên wergirtina genim li Qamişlo, bi taybet Navenda Heywandariyê yan ku Serwal Heywanî ye ku fermanberên wê û rêbendên rejîmê li wê deverê gendeliyê dikin û her nifşek tê guhestin bi kêmanî 25,000 cotkar li gendeliyê datîne ji bilî temenê guhestinê û bacên dîtir. Azad Weşûkanî Orient News, Serêkaniyê.